Di şerê bajarê Helebê yê ku ev e demeke di navbera hêzên rejîma Sûriyê û çekdarên rêxistina DAIŞ'ê ji alîkî û hêzên opozisyonê ji alîkî din ve bi dehan leşkerên rejîmê û çekdarên DAIŞ hatin kuştin. Li nêzîkî balafirgeha El Teyfûr ya leşkerî li ser rêya di navbera bajarokê Qeryetên û Humus û li herêma Qelemon ya Şamê sê êrîş bi otomobîlên bombekirî pêk hatin. Di encam de 18 leşkerên rejîmê û sê terorîstên DAIŞ hatin kuştin. Li heman herêman jî şer û pevçûnê di navbera hêzên rejîma Beas û çekdarên DAIŞ qewimîn. Şerê ku duh di saetên êvarî de qewimîn û heta saetên sibehê berdewam bûn. Balafirên rejîmê jî herêmên şer bi balafiran bombebaran kirin. Hat gotin ku di encama şer û bombebaranê de herî kêm 10 çekdarên DAIŞ hatin kuştin. Her wiha hejmareke hat birîndarkirin. Li gundewarên Helebê jî di navbera hêzên rejîmê û çekdarên opozisyonê de şerê derket. Li taxên Şear, Bab El Hedîd, Kellasê û Bustan El Qesr yên Helebê şerên dijwar derketin. Hevdemî van şeran jî balafirên rejîmê yên şer ew navçe bombebaran kir. Derbarê encamên şer û pevçûnên di nava avahiyan de pêk hat, tu agahiyên zelal nehatine bidestxistin. Hêzên rejîmê bajarokê Retiyan yê li bakurê Helebê, gundê Ebtîn û Şexdêla yên başûrê bajêr û derdora balafirgeha Gorîs ya leşkerî jî li rojhilatê Helebê bombebaran kir. Di encam de ziyana madî û canî çêbû, lê derbarê encamê de tu agahiyên zelal nehatin bidestxistin. Çekdarên opozisyonê jî kolana Tişrîn, Siryana Nû û Çerxereya Delle yên Helebê her wiha bajarokê Nûbil û Zehra yên bakurê Helebê û gundê Ezîzî yê li başûrê Helebê ku di bin destê hêzên rejîmê de ne bombebaran kirin. Di encam de welatiyekî sivîl jiyana xwe ji dest da û hejmareke welatî birîndar bûn. Lê derbarê ziyanên gehiştîn hêzên rejîmê tu agahî nehatine bidestxistin. Li taxa Ezîzî ya Helebê ku hêzên rejîmê û çekdarên opozisyonê xwe tê de bi cih kirine, dema hêzên rejîmê dixwestin pêş vehere, şer derket û hin endamên leşkerên rejîmê hatin kuştin û di encam de leşkerên rejîmê paş ve vegeriyan.